Silav hevalno hêvîdarım hûn baş in. Di vê vîdeoyê de ez ê sê nûçe ji we re pêşkêş bikim. Nûçeya yekem di derbarê teknolojiyê de ye. Robotên nû dikevin piyasayê sala pêşiya me ka ev robot wê çi fayde bîne ji mirovahiyê re. Di nava malê de ew ê çawa xizmetê bikin. Ev robot ji aliyê şîrketa Tesla ve ya Elon Musk ve tê hilberîn. Sala pêşiya me ew ê bikeve piyasayê. Ez ê ji we re basa buhayî bikim, fiyeta wî çi ye, faydeya wî çi ye, ew ê di nava malê de çawa karibe xizmeta we bike. Nûçeya duyem ji cîhana tibbê ye, di derbarê nexweşiya AIDSî de ye. Tedaviyekê nû hatiye peydakirin. Bi vê tedaviyê AIDS bi temamî ji holê radibe. Dermanekî pir hêsan hatiye peydakirin. Ka em binêrin nexweşiya AIDSê ku ev bi dehan salan e mirovahiyê xistiye nava tirs û fikarekî mezin ve milyonan insan ji vê nexweşiyê jiyana xwe ji destan, êdî ji vir û pêve tedaviya wî gelekî hêsan e. Nûçeya di derbarê vê de em ê ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya sêyem jî ji Tirkiyeyê ye. Siyaseta dewleta Tirkiye li hemberî Kurdan, çawa însanan dixe bin çavan, hincet û bahaneya binçavkirinê mirovan şok dike. Tu eleqa dewleta Tirkiye bi cîhanê nema ye. Cîhan ber bê derekî ve diçe, dewleta Tirkiye ber bê deverekî din ve diçe. Cîhan pêş dikeve, dewleta Tirkiye şûn ve dike. Derd û kulê wan jî Kurd in. Du Kurd derhênerekî bi tevê kameramanê xwe sirf ji ber ku di wesayeta wan de tîşortên bi wêneyên Selheddîn Demirtaş hatiye dîtin, hatin binçavkirin. Wexta wan hate dizîn, biçûk hatin xistin. Li ser vê nûçeyekê ez ê di dawiyê de ji we re pêşkêş bikim. Li Amerîkayê Elon Musk dibêje sala pêşiya me wê robot bikevin xizmeta mirovahiyê. Ev robot ka çawan e? Elon Musk hûn zanin xwediyê şîrketa Tesla'yê otomobîlên bi elektrîk çê dike. Eşkere kir ku şîrketa wî sala pêşiya me wê bibe xwediyê robotên wekî mirovan yên ku karên navxweyî dikin. Yani di nava malê de xizmetê didin we. Elon Musk li ser hesabê xwe X'ê yê Twitterê çi got? Tesla wê sala pêşiya me robotên ku dişibin mirovan wê bixe piyasayê, ew ê di xebatê nava malê de kêrhatî be. Çawa dikare kêrhatî be? Em basa bajarên mezin nekin, ji xwe li bajaran xizmeta nava malan pir bi hêsan e, daîre piçûk in, xanî piçûk in. Lêbelê xizmeta herî mezin em dibînin li gundan heye. Karê nava malê çi ye? Eger Kurdekî robotekî Tesla'yê bikire bîne mala xwe, ka ew ê çawa karibe jê fayde bibîne. Mesela ew ê were nava bostan, ew ê zeviyê we biçîne, av de, xwedîke, mezinke, ew ê xwedî li zarokê we derkeve, ew ê balıcanan li ser banî eşk bike, meyve, sebze, ew ê bîne ji were berhev bike ji bo zivistanê. Dema hûn nikaribin fatureyên xwe yên elektrîkê bidin, yan jî dewleta Tirk dema ku elektrîka we bibire, ew ê ji bedena xwe karibe telefona we şarj bike, ew ê bikaribe xaniyê we, odeya we ronî bike. Ka ew elektrîka xwe enerjiya xwe ji kutê digire, elbet ji tavê digire, ji rojê digire. Ji ber vê yekê ji bo gelekî hêsan e. Yani dewleta Tirk nikare elektrîka robota we jî bibire. Yan jî eger dema ku dewleta Tirk avê li ser we bibire, ew ê bikaribe biçe bîrê, serkaniyê, yan jî çemê keleka gundê we de herike, nava gund de herike, ew ê bikaribe ji were avê bîne, yan jî ew ê bikaribe kincî we bibe ser avê. Lê çi qas dikare bişve ez wî nizanim. Ji ber ku ji elektrîkê pêkte, dibe tekîliya wî avê jî zêdetir çênebe. Wekî din ev robot dikare çi xizmetê bide we? Ew ê karibe pez û dewarê we bibe çêrê, yani şivantî û gavantiya we bike. Yek ji tiştên herî girîng ku dikare bike, ew ê di nava gund de tim wextê ku digere, di nava kolanan de li taxê dema ku digere, çiqas bermayî, sergo, pîsî li nava kolanan hev, ew ê karibe kom bike, berhev bike û bavê jê çöpe. Yani paxijiyê pêkitîne. Tiştek ku em mirov nakin. Ew ê bike. Di xizmeta înşaatê de jî ew ê ji were bibe alîkarî, ew ê ji were mal lê bike, xanî lê bike, ew ê ji were biçe malzeme berhev bike, xaniyên herî baş çawa têne çêkirin, hûn dikarin jê bipirsin, ew dikare agahî bide we. Ev robotên ku ji sala pêşiya me şûn ve hûn ê bikirin bînin mala xwe, her wiha alim in, zanan e. Yani hûn dikarin her tiştê jê bipirsin, ew ê bersiv bide. Di dibistanê de ew ê alîkarî bide zarokên we, her wiha Kurdî jî zane. Mesela eger hûn li ser vî robotê eyare Kurdî çêbikin, dema ku hûn
bi zimanekî din bi taybetî dema ku hûn ê Tirkî xîtabî wê bikin ew ê error nîşan bide. Yani ew ê bêje ez ji we fehm nakim ka hûn çi dibêjin. Yani robotên Amerîkî kare Kurdî jî fêrî we bike. Ji ber vê yekê qismekî dikare pêşî li asîmîlasyonê jî bigire. Meseleyekî din ê mühîm. Eger li nava kolanê, li nava gund yan jî di nava rêxistinên siyasî de eger hûn pev çin, hûn şer bikin di nava xwe de, hêvî nekin ku robot were alîkarî bide we. Yani robotê ku hûn ê bikirin, hûn nikarin wî bixin nava şer. Ji ber ku ew baqil e. Aqilê çêkirî yê robot ji kîn û nefretê dûr e. Nizane. Ji ber vê yekê ew ê tenê were alîkarî bide we ji bo ku we ji hev bike, ji bo hûn şer nekin. Yani aramiyê dixwaze. Yani eger hûn di nava xwe de pev çin, neynin heşê xwe ku hûn robot karibin bikişînin aliyê xwe û bikişînin nava şer alîkarî bide we. Tiştekî wisa tune ye. Robot xwedî hişekî çêkirî ye. Zanaye, alim e, ji şer û pevçûnê xwe dûr digire, ji kîn û nefretê xwe dûr digire. Ew tenê dikare we ji hev bike, aramiyê pêşniyazê we bike. Yani aqlê selîm, rêya herî baş çi ye, ew ê wî nîşanê we bide. Ew ê şîretên sikûnetê li we bike. Eger hûn li hev neyin, di pevçûnê de, rekberiyê de, di şer de îsrar bikin, ji ber ku ew ji vê hestê fehm nake, ew ê dîsa error nîşan bide. Hişî wê wê nav hev keve. Elon Musk di meha Nîsanê de eşkere kiribû ku robota Tesla'yê ya bi navê Optimus wê di dawiya sala 2025 de ji bo firotinê amade be. Robota mirovî be ji newî çi qas bilind e, metre û 72 santîm. Çi qas giran e, derdora 55-56 kilo. Çi qas dikare zû bimeşe, ji mirovekî lestir dikare bimeşe. Mirov saetê de 6 kilometre dikare bimeşe, robot bi qasî 8 kilometre dikare bimeşe. Wekî din bi qasî 20 kilo giraniyê dikare hilde. Li ser rûyê wî ekranek heye, ji cam e, zû bi zû naşkê, eger zarokên gundan kevir navêjin ser rûyê wî, cama wî naşke. Li ser her du milê wî, li ser serê wî kamera hene, ew dikare heçar aliyê xwe jî pir bihêsanî bibîne, kontrol bike. Ew jî wekî mirovan li ser her du lingê xwe dimeşe, destê wî hene, milî wî hene, deh tiliyê wî hene, ev jî tiştekî balkêş e. Mesela mirov dikarin belkî jî ji bo pêdiviya însanan ji xizmetê dikarin belkî hejmara tiliyê wî zêde bikin lê nekirine. Bi qasî deh tilî xuya ye bes e. Yani xwezayê tiştek ku daye me tiştekî mükemmel e. Bejna însanan, lingên însanan, milên însanan hemî ji bo xizmeta ku mirov bikare beşxwara bike bes e. Robot jî di vê çarçovê de hatine çêkirin. Baş e. Robotek xwedîvan taybetmendiyan gelo buhayê wî çi qasî ye, fiyata wî çi qasî ye. Ew jî derdora $10,000 ye. Yani eger $10,000 we hebe, hûn dikarin robotekî ji Amerîkayê bînin mala xwe û her cure xizmetê pê bidin kirin. Nava malê, li derva, pez, dewar, çandinî, nava malê de çi xizmet tê hişê we hûn dikarin jê fayde bibînin. Di mesela elîm, zanyariyê de hûn her tiştî dikarin jê bipirsin, ji ber ku hişî wî ji ber ku hişekî çêkirî ye, bi sedan zimanan dizane, Kurdî jî dizane, dikare Kurdî fêrî we bike, fêrî zarokên we bike, rewşa hewayê çi ye hûn dikarin jê bipirsin, sibê hûn ê karibin biçin zeviyê xwe, sibê hûn ê karibin derkevin derve. Yani di berdêla $10,000 de hûn dikarin her cure xizmetê ji vê robotê bigirin. Dünya pêş dike, teknolojî pêş dikeve. Yani telefonekî piçûk çawa ye, robot wê ji wî pêşketîtir be. Ev nûçeya me jî di derbarê nexweşiya AIDSî de ye. Di salên nodî de dema ku em li dibistanê xwendevan bûn, ev nexweşî gelek belav bû di nava civakê de. Heqetin tirsa me cîwanan ew bû. Ev nexweşiya AIDSî hûn zanin hem bi rêya têkiliya cinsî û hem jî bi rêya xwînê ji mirovekî dikare derbasî mirovekî dinibibe. Ama ji maçîkirinê, ji tûkê yan jî bi şiklekî din derbas nabe. Ji hulmê, mirî xwe nîzîkî însanekî bike, ev derbas nabe. Yani tenê bi du şiklan derbas dibe. Ew jî têkiliyên cinsî yan jî dema xwîna însanan tevlî hebe. Ew AIDS ji însanekî derbasî însanekî din dibe. Niha ev dermanê ku li Amerîka hatiye pêşxistin dikare rêgezên AIDS'tê bi temamî biguherîne. Ji ber ku salê tenê weke du derzî tê bikaranîn, dikare ji tabletên ku rojane tê bikaranîn hêsantir, rehetir bibe. Li gorî lêkolînekê pêşîn ya vê dawiyê encam sedî sed e. Yani eger hûn salê du aşî li xwe bixin,
AIDS di bedena we de namîne ji holê radibe. Buhayê wî jî gelekî erzan e. Ji ber ku AIDS nexweşiyekî pir giran bû, tedaviya wî pir biha bû. Ji ber vê yekê gelekî însanan jiyana xwe ji dest da ji ber ku îmkanê wan ê aborî tune bû tedaviya xwe pêk bînin. Ji zanîngeha Liverpool ya Brîtanyayê Andrew Hill ku lêkolîn pêşkeş kir ji Ajansa Nûçe ya Fransayê AFP re diyar kir ku ev tedavî wê mîna vaksînê be yani aşî ev yek wê bikaribe pêşî li belavbûna vîrusa HIV bigire. Li Amerîkayê, li Fransayê, li Norwêcê, li Avustralyayê salê herî kêm lêçûna wê ya hey niha derdora $40,000 e. Gelek nexweş ji ber vê nikarin xwe bigînin vê cûreyê dermankirinê. Ev lêkolîna ku niha hatiye keşifkirin, ev cûreyê vaksînê gelekî erzan e. Ji ber vê yekê fayde dide mirovahiyê. Bi sporan diyar kir eger ev tedaviya jenerîk bikeve meriyetê wê gelek nexweş bikaribin jê fayde sûdê bigirin. Li gorî AIDSê gelekî erzantir e. Li seranserê cîhanê nêzîkî 30 milyon mirovên ku bi vîrusa AIDSê re dijîn, dermanê anti-retroviral digirin hene. Li belê nêzîkî 10 milyon mirov ji ber bêderfetiyê ji ber ku îmkanê wan tune ye, nikarin xwe bigînin van dermanan. Di sala 2023 de bi qasî 1.300.000 kes nû bi vîrusa HIV ketine. Niha em werin ser nûçeya sêyem ku ew jî ji Tirkiyeyê doh nûçeyek ket ajansan hate gotin ku derhênerekî Kurd bi tevî kameramanê xwe ketine rê ber bi Tirkiye ve çûne lê belê ji nişka ve ji holê wan dabûne. Van kesan agahî dane hevalê xwe, kesên xwe wekî polîs dinin naskirin, pênasê dikin. Ew revandine niha di wesayîta wan de ne ber bi deverekî nediyar vediçin. Paşê serê sibê em hîn bûn ku ev kes heqeten ji aliyê polîs ve hatine binçavkirin. Lê belê hatin berdan. Sedemê binçavkirina wan gelekî balkêş e. Çi ye? Tîşörtên bi wêneyên Selhedîn Demirtaş di wesayîta wan de hatine dîtin. Çar tîşört. Ez nûçe ji we re bixwînim. Tîşörtên bi wêneyên Selhedîn Demirtaş bû sedemê binçavkirin e. Derhêner Ömer Leventoğlu, kameraman Hüseyin Alturk, doh bi wesayîta taybet ji Amedê ber bi Stenbolê ve ketibûn rê. Di derdora saet 18 de yani 6 êvarê wesayîta wan li ser rêya Sakarya Kocaeli'ye hat sekinandin û hatin binçavkirin. Leventoğlu bi tevî Alturk 6 saetan agahî ji wan nehate girtin. Avukatê wan ketin dewrê. Paşê hîn bûn ku Leventoğlu, Alturk ji ber ku 4 tîşörtên bi wêneyên Selhedîn Demirtaş di erebeyê wan de hatiye dîtin, hatine binçavkirin. Polîsan dest danîne ser wan tîşörteyan, wekî alavên suç dîtine. Alturk û tevê Leventoğlu piştî karûbarên îfadê hatin berdan. Mesela ev li aliyekî vê derê êdî ez naxwazim ji we re bibêjim, hûn bi xwe muqayese bikin. Yani li cîhanê derman tê dîtin, tedavî tê nekirin, ji nexweşiyan re tedaviya herî hêsan, herî erzan tê peyda kirin. Her wiha dîsa li Amerîkayê robot têne îcat kirin ji bo xizmeta mirovahiyê. Lê belê li Tirkiye dewlet, rêvebirî her kesî karûbarê xwe berdaye bi Kurdan re eleqedar dibin. Yani tu çima tîşörtê bi wêneyên Selhedîn Demirtaş li xwe dikî, tu çima li filan dawetê, li filan komûnê, li filan civînê tu di dîlana xwe de tu çima stranên Kurdî dibêjî, li kolanê dema ku tu sazê lê dixî çima Kurdî dibêjî, van însanan dixe bin çavan. Komek xortên Kurd dema ku dîlan digirtin li ber stranên Kurdî ji aliyê polîsên Tirkiye ve hatin binçavkirin. Di hundirê otopîstê jî rezaletekî pir mezin. Strana Ölürüm Türkiye'm di otopîsa polîsan de heta dawî hatiye vêkirin, bi vî awayê îşkenceyekî psikolojîk li wan gencan dikin. Li gorî hêşê xwe piçûk. Ew jî nizanin ku ev stran bi aslê xwe kurmancî ye û ji Kurdî hatiye dizîn, kirine Tirkî. Me ev muqayese kir, her sî nûçe me ji we re pêşkeş kir. Di vê naberê de ji bîr nekin ji kerema xwe re, ev rûpela me ji we rêca min ew e hinek pişkirî bidinê, bibin abone, vîdeoyan par vekin ji bo ku em bikaribin xwe bigînin derdorekî berfireh. Mala we ava gelek spas.